Gelê misilmanan yekî sehabî hate cem Pêxember eleyhî selat weselam. Got ya Resûlallah kî çax qiyamet e? Ê Pêxember eleyhî selat weselam got te çi jê re hazir kirî? Got wellahî ti îbadetî min î werg tune. Ti îbadetî min î mezin tune. Pir tune. Bes ez ji Xwedê û Pêxember hez dikim. Dê Pêxember eleyhî selatu weselam got, Tu ji kê hez bikî tî bi wî re yî. Sehabî dibê wek xwesa kêfxweşiyak hate me. Du misilman bûn em, kêfxweşiya mezin va ye, ino tu ji kê hez bikî tî bi wî re yî. Got em jî ji Pêxember eleyhî selatu weselam pir hez dikin. Ji eshabê wî, ji Ebûbekir, Umer, Uthman, Elî ji giyan hez dikin em e bi wan re ne. Însan jî ji kê hez bike kê bû ravê gelê misilman. Însan jî ji kê hez bike kê bû ravê gelê misilman.